Vegerandina biyaniyên DAIŞ'î ji kampên Rojavayê Kurdistanê ev manşeta me ye. Di van çend hefteyên dawiyê de welatiyên ya jî welatên biyanî dest bi vegerandina xelkê xwe yên ku li nava di nava rêzên DAIŞ'ê de bûn li Rojavayê Kurdistanê dimînin, li kampên Rojavayê Kurdistanê dimînin dest pê kirine ku hêdî hêdî her çiqas kêm be jî hejmara wan lê vegerînin cem xwe. Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD her demê ji welatên biyanî bi taybetî ji welatên Ewropî dixwazin ku werin zarokên DAIŞ'iyan, jinên DAIŞ'iyan yên biyanî bibin cem xwe ji ber ku hebûna wan xetereke gelekî mezin e li Rojavayê Kurdistanê. Hejmareke gelekî mezin ji DAIŞ'iyên welatên biyanî niha li Rojavayê Kurdistanê girtîne lê Kesek xema wan naxwe yanî hemû welatên Yekîtiya Ewropa, welatên Rojava, welatên ku welatiyên wan çûne li Sûriyeyê tevlî DAIŞ'ê bûne, dibêjin ev bela bûn, çûn, em ji wan xilas bûn, em naxwazin careke din wan bînin cem xwe. Ev li aliyekî, li aliyekî din jî kes hewl nade ku ji bo wan girtiyên DAIŞ'î ku li kampên Rojavayê Kurdistanê yan jî di zindanên Rojavayê Kurdistanê de girtîne dadgeheke navdewletî ji wan re veke. Yanî bi kurtî ev bûne barekî gelekî giran, bûne weke bombeyeke ku pîma wê bikişînî li Rojavayê Kurdistanê bin. Yanî kengî be jî dikarin biteqin û xetereke mezin, metirsiyeke gelekî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê çêbikin. Heta niha 10 welatên biyanî xelkê xwe yên DAIŞ'î ji kampên Rojavayê Kurdistanê vegerandine. Ji we re behsa wan welatan dikim. Kîjan welatî çend kes welatiyên xwe vegerandine di grafîkê de diyar dibe. Almanya weke nimûne, Almanya çiqas kes vegerandine? 91 DAIŞ'î vegerandine, yanî 91 malbatên DAIŞ'î, yanî jin û zarokên DAIŞ'î vegerandine. Fransa 141 kes vegerandine. Amerîka 26 welatiyên xwe vegerandine. Kazakistanî hesab bikin ji Kazakistanê çûne li Sûriyê bûne DAIŞ'î 700 Girtiyên xwe yên li cem Rêveberiya Xweser vegerandine. Her wiha Rûsya 238 vegerandine. Brîtanya jî sê welatiyên xwe ji Rojavayê Kurdistanê vegerandine. Hinek welatên din jî hene. Çi ne ew welata? Danîmarka, Danîmarka 22 welatiyên xwe ji Rojavayê Kurdistanê birine cem xwe. Başûrê Efrîqa 16 kes birine. Awistralî 64 Awistraliyên ku li Rojavayê Kurdistanê Girtîbûn ji bo Awistralya hatine vegerandin. Holanda jî 41 welatiyên xwe ji Rojavayê Kurdistanê vegerandine. Bêguman hejmara ku hatiye vegerandin ne hejmareke gelekî zêde ye. Eger tu bidî ber wê hejmara ku li Rojavayê Kurdistanê ne, ji ber vê yekê jî min got destpêkê de jî got Rêveberiya Xweser HSD ji wan welatên biyanî daxwaz dikin ku xelkê xwe vegerînin ji ber ku êdî nikarin barê wan rakin.